av gundê girê pirê ye. Tên naskirin bi navê gundê girê pirê Haco. Bêguman girê pirê dikeve baraşî bajarê Tirwespiyê de. Dûrî Tirwespiyê bi 7 kilometre em karin bêjin. Jimara gundê girê pirê 10,000 kesin. Dora 10,000 kesiye. Di sed mala lê piştî ve bûyerên goçêbûn ji 2011 ve em karin bêjin got 8 mal heta 85 mala ji girê pirê bar kirine. Êgo çûne dervî Tirwespiyê, dervî gund êgo çûne Ewropa, êgo çûne Şama û deverê dûr. Bêguman girê pirê gundekî bi navûdengel vê deverê li devera Tirwespiyê yan jî gon bêjin devera Cerehî. Girê pirê xwendevan tê de hene, em bêjin bawername şehadatê bilind tê de hene, doktor tê de hene, şehadatê camîî tê de hene, nivîskar tê de hene, helbestvan tê de hene, gelek kesên got em bêjin guhdanê bi zanistê dikin tê de hene. Ji xwe girê pirê wek me got dikeve baraşî bajarê Tirwespiyê de. Li qubletî girê pirê jî gundê Pişêrîkê ye. Ev ji vir xuya nake lê li vî alî dikeve û ba xerbî gundê girê pirê gundê Girêmêrgê ye. Girêmêrgê gundekî Araba ye û li bakurî girê pirê jî gundê Girêmêrgê ye. Dibêjim ji vî alî ve xuya gundê Girdê me bêguman dikeve bakurî girê pirê de ew jî dibêjine de Girdêmê Helîmê. Ev gundan ha ji xwe navê girê pirê jî ji çi hatiye ji ber got berê pirek tê de hebû, pireke biçûk bû li vî alî bû, di gotinê de ser wê pirê ew nav gotin pirê û gir jî niha ji xwe em li ser girin. Ev girê pirê ye, ji ber wilo jî dibêjine de girê pirê. Îzan navê girê pirê ji navê pirê û girê gotê de hatiye gotin. Bêguman dibistana girê pirê jî dibistana seretayî û ya navîne jî